Nêva Mûsil de 19 jinên me Êzidî, keç û jin hatine şewitandin. Ji xwe qediya me qediyeka giran e, em nizanin kî de dest pê bikin, çi zarwa û kuştinê, çi dakê emir 70 salî û qetilkirinê, çi li xortên me û serî jê kirinê, çi talabê me medresê û serî jê kirinê û li meqbera kirinê. Em nizanim ji kî alî ve dest pê bikin, ji qediya me qediyeka giran e, qediya me qediyeka mezin e, bes kitek serê xwe lê nayişînê û kitek pê ve ranabê. Em ji vê qediyê ti nazil nabin, em qediya xwe dimeşînin heta em saxin, em li vê qediyê radibin û em qediya mextûfatê dixwe, ev vêka li qefesa datin şewitandin, em dîm, em qediya xwe li hemû deran dimeşînin. Êkî zamîrê însaniyetê heta niha însaniyet li bal zamîrê însaniyetê li bal bihejê me nedîtiye. Em ke muwatin Iraqî ne, em îro em têne şewitandin, em têne qetilkirin, em têne ixtitafkirin, em zarokên me têne kelandin li ber dakê wan dikin. Ev muwatinê Iraqê, ev hiqûqê me li Iraqê de heye. Ev tiştê me em dixwazin ev e. Em tiştê destê wî li tiştekî de hebe çima heke bivînin qediya bimeşin, çima xêro kuto birine ber edamê, çima ê 19 keçikû jinê Êzidî şewitandin li vê qefesê de îro kitek nehatiye ber edamê me nedît êk anîn li seha Êzidî xanê de li diyarî da ku babên mextûfa da û şewitandî êd şewitandî êk nanî edam nekirin, çima ew esmana hilkişandin ya ron erdê de çûn. Îro ew muezzez mukerrem li vê Mûsilê de dieyîşin, li milê van esker û cêş re îro kirti li me jî nêrin, li vê derê de ew DAIŞ'ê em şewitandin, qetil kirin, tiştek nema bi serê me nekin îro li Mûsil de û li Bexdayê de û li hemû mekanê de cê xwe digirin. Îro heke êkî me Êzidî li ber DAIŞ rabû bê wan bin emrê edamê. Em jî tinazil nabin, em ji heqê xwe tinazil nabin, em li vî heqî, em li ber vî heqî sekinîne heta em heqê xwe nebin, heqê me li Iraqê de heye, em çi bêjin û em li heqê xwe rabin. في حين لم يتم الكشف حتى الآن عن هويات 19 امرأة يزيدية ولم يتم إجراء أي بحث حول هذا الموضوع. نحن كحركة حرية المرأة اليزيدية تاجر متواجدون هنا بالذكرى لحرق 19 امرأة يزيدية. دەستپێکەس خێرات ناوات کام ئەم ژی وەکە ژنێت ئێزدی مل بێدەرێ ئامادە بوونا. 19 ژنێت مەیت ئێزدی ڕۆژ هەیوە ڕەمەدانێدا گوتنێ وەرنابەنە ڕۆژی گۆمڕانابن ڕۆژی نابن ڕابن بێ دەرێدە هەر 19 شەوتاندن، یعنی ئەڤ چی دینیت بۆرێ؟ یعنی ئێزدیا چی کردیە؟ مانە ئێزدی ملەتێکی بەلەنگازنە، خۆ پاراستینە، خۆت پارێزن، یعنی بەر چ شتی واسی بۆ ئێزدیات کەن؟ و ئەم گرتنی هادێک ژی ئێزدیدێت مەل الموسلێنە، تلەحفەرێنە، هەر دەرانە بەلاڤە بووینە، گرتینی بازارات تێنە فرۆتێن، یعنی ئەف تشتێ هۆسام ئەم ئێزیدیم نایەنە قبولکردن، کێر نایە تشتێ هۆسا بێنە ئێزی بێ سەرێ ئێزیدیا دەبێ، ئەم بێ تشتی قبول ناکەن. ئەم وەکە ژنێت ئێزدیم هات نەدێن داخوانێت دەنا ئەف ساڵ ڤەگەڕهاوانە هەیڤا ڕەمەدانێ دا 19 ژنێت ئێزیدی گونهێکی وان نینە هاوسی مەلەک بکە گونهێوانە عەردا نەهێلێ و سەرکەفتنە شوارە. ئەم ئیرۆ وەکا دایکێ شنگالێ خێر هاتنە ڤان دایکێ ئیرۆ ورد کەم هوڤان هەچی ئینسانی ڤری عادر ئەم خێر هاتنە هەمات کە نفتعبوو زەحمەت vê گەرمێ کشاندن. ئش بەر وان کەچێ ئێزیدیێ وی وەختێ سالێ وی دەمێ سالێ نزانم 19 بوون 18 بوون چەند بوون فەقەزا هێسنی کردن و شەوتاندن ئیرۆ ئەموان البیرتینن و همه شهیدال بیرتینن خاصتا وان کەچ و دایکێ مای ئێزیدیە خەڵکێ شنگالێ دارێ زۆرێ کرینە فەقەزارە و شەوتاندین ئەم وانت بیرتینن هم سەرساغێش مالباتێ وان ڕەتخوازن. ئیرۆ ئەم دایکێ شنگالێ و وێ باژارێ مووسلێ ژنێن مووسل ئەم پێک ڕا ئەم تەبەڕع بوونە لێ دەرێ ئەم وان شەهیدێت فەقەزادە شەوتاندین ئەمت بیربینن و ئەم هەموو شەهیدات بیرتینن خاصەتەن وانێ چلێ هاوینێ نزانم عیدا حاجیا بوو عیدا ڕەمەدێن بوو. Wî çaxî ew ciwankên me, keçên me, xûşk û dakên me kirine feqe zêde wê çilê havînê bi libsê spî kirin û destê wan kelemçi kirin û şewitandin. Îro ser xatira wan me li ser xwe ferzî em li vê derê de xuyanîkê bidin. Em tu cewan ji bîra nakin û em ser saxiyê ji malbatê hima re dixwazin û Xwedê û Tawisî Melek heqê hima bibe û tu ce nayêne ji bîra kirin.